Kariya şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê em dikaribûn derbasî çargoşeya ewlehiyê bibûna û ev mewziya herî dawî ya şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê ye. Li pêş me xuya dike ku navendên çekdarên DAIŞ yên li çargoşeya ewlehiyê de û ev mewziya came eynik e ji bo ku sekvanên çekdarên DAIŞ hundirê vê mewziyê xuya neke ji wan ve lewma me dikaribû di vê mewziyê re navendên çekdarên DAIŞ û deverên ku şer lê diqewime dîmenên wê kaş kirina. Her wiha şerekî bi tundî li pêş me diqewime di navbera şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê û çekdarên DAIŞ li derdora Mehkema Şer'îye ku tê nasîn û dibistana bi navê Aîşe ji ber ku ew her du deverana ta ana di bin destê kontrola çekdarên DAIŞ de ne. Û derdora wê jî hemû hatine dorpêçkirin ji alê şervanan de. Ji danê do ta îro de pêşketinên mezin şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê bi dest xwe xistin û derbasî taxa herî mezin ya di çargoşeya ewlehiyê de taxa ku tê nasîn bi taxa El Serb derbasî wê taxê bûn û hejmara kuştiyên DAIŞ ji do de ta îro 28 çekdarên DAIŞ li çargoşeya ewlehiyê hatine kuştine. Ev zanyariyên herî dawê ne ji operasyona rêzgarkirina bajarê Mimicê ya ku tê nasîn bi navê Operasyona Fermandar Fêsel Bavê Leyla. Baran Misko NRT, Çargoşeya Ewlehiyê, Minbic.